Dem baş bînerên ajansa Xanî em dike li baniya Mêrêstekê ne her wekû ya diyar duhî bi şev ji layê balafirên keşfê ve çar gulatop li banê welatiyekî dîsa jî ji mala du welatiyên baniya Mêrêstekê keftine ku dîsa çendîn zerer û ziyan bi dîfqa dahêlîne ku baniya Mêrêstekê yek ji cihên avedan e û bûye eger ku çendîn ziyan bi evê malê û evê xanî keftine. Bi hûn zanyariyên zêdetir nûke de xwedanê malê digel me de bizanîn ka Ev rûdana dirist çawa bûye dîsa jî çend zerer û ziyan bi wan keftiye. Belê mam ev demê te baş bît eger tu me bide diyarkirinê bizanîn ev rûdana duhî bi şev çawa bûye demjimêr çend bûye dîsa jî çend zerer û ziyan li malê hewa bûye. Belê. Wela zerer û ziyan bi rastî gelekî dikî xwenî bes pir heyl baş e. Teqrîben saet sê kêm 20 bû wextê gule hatîn bi xweniyên me keftîn. Bi şev bû em hemî nivistî bûn. Û wextê gule vê kevdîn em ê derkevdîn û axir elhemdulillah mirov ew baş bûn. Bes eve eve halekî gelekî nexweş e. Şer û îna yexsel nav menteqê me de PKK û Tirka hemî hecet in. PKK jî hecet e û Tirka jî eger baş e eva herduk ew in axa me rizgar kiriye bi sedha şehîd me ser vê axê de in. Ma dihê bû me vê re çi kin? An PKK an Tirk dê Kurdistanê rizgar kin a Tirk bêjî dê PKK xilas kin nav axa xwe de we heqê hey her sekî bikin. Bes nav axa me de gundên me 400 û tiştek gund pê govê hatine berdan em xir hatine ser şara. Ê ser şara jî tînî cara got hebin me dadane ve. Ê jo vî şikilî wala kes tehemilê naket. Xwedê mo dê zerder kî ve revîn mana. Me gundê xwe hemî berdan em xiribîne vê menteqê de. Vê menteqê jî her du qama ve yê tên nav me de şerê xwe têxine nav me de. Ê jo rica dikene hikûmet îlacekê vî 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 muşkilê vê muşkilê biket vî mewzûê biket. Eger hosa nebît xel tehemilê naket ma xel heta kîlê birevî heta kîlê bazî. Ma bêjin yanî dihî bi şev demê ku ev rêdane çêbûyî mal eyal jûr vebîne yanî çi zerer li wan bîye çi ziyan bi tenê yê bijin madî bîne. Ziyan jûr ve xanî ve çi nekiriye ziyan biçûkane kevdîne bes tirsekan mezin kevdine ew bes ziyan yanî li xanî girîn bes wekî mirov ne ziyan mirov nehatiye kirin bes pa tirsê jî yani tirs jî hemû teqrîben wekî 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 kuştekî yani Jin kir, biçi kir, erz ew nivistî min sorox nîve ku xanî bikevît. Got der wê xanî bikevît. Çend gula to bîne dîsa bijin ziyanê to çi bûne ku xanî hewa Çar çar gula to bûn. Çar rukê rukê din gula to bûn çi bûn çar ê bikevtîn. Ehe çar jî bi sê xanekî kevtîn ê gol bedirê xanî dî kevtî. Û wekî tank û derge û ev tişte hemû nemayne rastî. Gule çûne jûr ve pencera ra. Yani hindî bêj zerara kirî bes elhamdulillah mirov Çê nehatîne. Bijin ev yekemîn car e ku ev cihê avedan û sakî bijin nêzîk dihête burduman kirin, dihête bijin gula topên helîkopterên Tirkiya yan bijin balafiran yên balafirên keşfê li vî cihê dikevîtin. Belê yekemîn car e. Yanî kesê hêzê nekir vêre dihête gule baran kirin an remî kirin. Çimku cihekî nêzîkî şara ye nêzîkî Tarsa Amêdiyê ve ye wekî bajêr ye ne gundekê vedere bêjin babo ala PKK me dîdî navir. Bila kerem kes çî diyox bîn ne derê ew ev tiştek kirî ku ecêba PKK bîne an an ji qesê li xwarê me de. Ê diyar bît. Li kerem kesî xwe bîne derê, nîşan me bide qira ecîb me çey bo PKK vê rahatî. Yek PKK jî hêj li vê menteqê re nehatiye çûye. Nîşana daxwaziya we çi ji hikûmeta Herêma Kurdistanê, ji PKK Tirkiye ku evî şerê nav axa Herêma Kurdistanê de derbêxe? Wala daxwaza me ew e ev ev her du cîne nav axa me derkevin. Hikûmeta Herêmê lazim e cidî ser rastî. Ne hema ev bike lê da çine sibehê lê da çine ev tişte befre bît. Yani gelek û gelek Tehemil gelek yani ew zehmet e. Rastî yani fe'lek di bo me çêbît em jî qemîn nakin em ha çewin bedadet. Em jî zanî etkîlê em jî diçin di bo dodê. Em jî qemîn nakin. Eger vî rengî bîtî mesela ev bordumane bijin nêzîk van cihêt avedan bête kirin. Nabîte metirsî ku ev cihên henê bêhne çûlkirinê ku ev dever ev gundin henê. Belê Xwedê hema metirsî ma çi nemaye heman. Ev qoma heta xwe li gore de ya berdê. Ev rexe jî heta hindê Tirkî ya berdê. Hemî dihoz nevê menteqê de. Eke menteqe ji ber do dê heta kîlê çîn bo. Çi edê dî nîne man eva bajêr e. Ne ku gundeke veder e mesela dibêje heceta PKK ew nîne eva bajêr hesêba bajêr ye. Ji paker bajêr jî do wezarete tehemil namê tehemila vî xelkî namînî. Hezar hezar xelk qebîl nakin vî tiştî em her bin me dadan û me dadan gund bû me neman menteqe neman neşê heywanê xwe derbêxin neşê şeref rezê xwe yanî xel dê ça îdarê ket dê ça tehemilê ket zertê xilas. Jin hîç layenekê peywendîdar yanî ev da spêdê qesta hewa kiriye we daxwaziyê xwe gehandîne. Xwedê hatîn ere wela hikmetê hatîn hizbê hatîn me dixwazit xwê digehandînê me ev tişt bo jî gotîn ev televîzyonê jî dibêjin rica rica ev vê carekê bo bibînin ev e xilas yanî merhelê exîrê ye xelkê revî xir li seba şerab xwe ava kirî gundên me hemî çûn xelkê rezîlî diqetînît feqîrî diqetînît do bes hema li vêre jî mîn baheke me vêre jî berdo hema çehendem bo bikî ve biçîn wela me hidûdo berê vebîne me carek wadî. Bes me hidûd me nebû. Xilas hekil bajêr de xilas ê. Tehemil nema yanê. Zor spas mam ku tu gel me dabû. Ser çava gele bi xêr hatin. Bele bînerin her ku Mam Elî me da diyar kirine ku zerar û ziyanên mezin bi xanî keftîne her çende ku hîç ziyaneka giyanî nebûye lê duhî bi şev demjimêr 2:45 xulek her wek ku yet wêneyê da diyar zerar û ziyanên mezin ber bi xanî keftîne dîsa jî bi mala welatiyeke dî her baniya mêristekî keftiye ku bûye eger bêjin êdî tirseka mezin Ji dev xelkê vêre dirust bî ji ber ku bi jinbaniya mêristekê zêdetirî sed malan, sed tako 200 malan tê de akincî ne û nêz kêmtir ji sê kîlometran ji senterê qeza Amêdiyê ve nêzîk e ku bi jin cihekî avadane û serrêya giştî ye. Ku ev cih henê bi jin êkemîn car e dihête bi jin şiloyê balafirên keşfê ve yan jî dihête bordûmankirin ku çar gula top duhî bi şev Li vê malê û dîsa jî li maleka dîte nêzîk van vê xanî keftiye ku bûye eger bijin tirseka mezin dîsa jî ziyan bi vê malê bikevît her wek ku wêneyê diya diyar bijin ku tankê gazê jî bijin bermîlê gazê yê wan kun kiriye û ziyan gehandiye wan ku gaza hemî bi herwe çûye ziyanên mezin bi dîsa bijin tankên avê gehandîne dîsa jî her wek ku di jûr ve jî yanî di nava xanî de jî çendîn ziyan bi dîwarê wan gehandine lê bijin hîç ziyaneka giyanî nebûye lê tirs û Tirseka mezin êxistiye dilê xelkê bi jinbaniya mêristekê dîsa vê malê de jî ku çendîn ziyan pan geştine. Bele bînerin her wek ku wêneyê de me da diyarkirinê ku wêneyê de diyar dibêjin çendîn zerar û ziyan bi vê malê gehiştine ku duhî bi şev demjimêr 2:45 xulek Şilayê balafirên keşfê ve çar gula top li vê malê dîsa li dewrûberan û mala maleka dîtir ji Helbaniya Merestekê nêzîkî vê xanî keftîne. Dîsa bijin ziyanên madî bi dîv xwe de hêlayne. Her çende ziyanên giyanî nebûne lê bûye egerê tirsê tirseka mezin ê xiste dilê xelkî de ku daxwaz dikin li gor gotina Mam Elî ku daxwaz dikin ku êdî ev şerê henê PKK û Tirkiye nava vî vê deverê de dûr bixin. Her wekû di wêneyê de diyar eger hevkarê me di wêneyan nîşan bidet ku eva di wêneyê de diyar sorê sigêrê ye ku bo demê sê heyva zêdetir bi şev û roj şer li ser vî cihê heye ku bûye eger bêjin êdî tirseka mezin dilê xelkê vê deverê de peyda kiriye dîsan jî bêjin bi şevane bi roj bi helîkopteran dîsa bi balafirên cengî li vî cihê henê dihête bordûmankirinê. Lê ev cihê nû kene ku baniya Mêristeke bijin sê kîlometran senterê qeza Amêdiyê dûr e ku cihekê êdî avedan e û zêdetirî sed malan tê de akincî ne. Hîç cihekî hîç carekê bijin ev cihê henê nehatiye bordûmankirin. Lê her wek ku wêneyê de diyar ev her wek ku diyar bijin mêşên hingivînên welatiyekî ne ku bijin çend mîtreka ji dûrî vê malê ye. Dîsa li gor gotina ê xudanên vê malê jî ku ziyan gehande tenanet van mêşan jî ku Belê eger em hevkarê me em welatiyekê dijî werbigin bizanîn. Belê mom eger tu me diyar kînê bijin ku ev mêşên te ne nêzîkî vê malê ne çend ziyan lê kiriye? Çend ziyan li van mêşan kirine? Eve micemeke reîsî ye. Eve bojêr e. Eve ne gundeke miherrim e an gundeke minteqe ku dîr ku heta vî tiştî li gel me biketin. Eve bê ku hela hezret wê dibînî dewr berên malê li mêşa bigire, li heywana bigire, li mirova bigire. Micemeke 300 mal e baniya mêristekê hatiye avakirin hikûmeta Herêma Kurdistanê ya danayî. Vê gavê teyare şevê saet sêyî şevê bêtin qesfê nav mala ket bêyî memsek, bêyî ku tiştekî bibînîtin. Em çi caran vî tiştî razî nabîn. Ev e tesîra hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. We çi daxwazî heye ku çi bêde kirin? Belê. We çi daxwazî heye ku çi buha bêde kirin? Me daxwaz li hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ev tişte di Kurdistanê de neyête kirin. Ev tişte eger menteqên miherim jî bîtin, bê memsek heta menteqa miherim jî bîtin, bê memsek divê qesf û teyran neyête kirin li aholî û li şebî li xelkê Kurdistanê. Vê govê 300 mal bibêre hemî di xonî de nivistîne û hemî di bin betanî ve ev male vê govê hala hazir pismamê mala wî hatiye îbadekirin yanî bê xwedê nebirîne. Ew sor û xwe li bonî doy meno 12 13 nifûsa aîle jûr ve meno tedmîr kirî. Bes xwedê teala yê to tîne parastin vê govê tu yê dibînî dewro berê to tankê to malê we çi nehêloye. Vêca em daxwaz ji hikûmeta Herêma em vî tiştî ne razî ne tundî tundî beramber hikûmeta Herêma Kurdistanê. Debît ev tiştê nede heger ne wextê sibeyî em rabîn û em tiştekî hikûmeta Herêma Kurdistanê gunehê nekete stayê me. Çunke em vî tiştî nahêlîn vî tiştî tador ser me bête kirin bê memsek. Eger dewr û berê dixwînî memseke ku reîsî heye teyarê lê day gunehbarek heye meselen dizîkerek heye Em deng xwe nakin. Bes bê gavê heta em digerin hing jî dewr bera bigerin cihê soroxê ew malên me ne çend soroxê dilê doyn bê memsek. Yanî çi memsek diyar nîn. Wê em daxwazê li hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ev tişte nebît û zerera vê malê jî hindî serê derzîkê bimînî zerera wê nedenê em nerazîbînê xwe bi tundî dê diyar kin ku ji bila gaz dil me nekin. Û memnûn bi xêr bin ser çawa. Bele bîneran her weko ya diyar ev e enê bêjin dawî ew zanyarî bûn li ser bordûmankirina bêjin wan gola topên ku şilaya balafirên keşif ve bi mala welatiyekê baniya Mêrêstê keftî.